Hûn dizanin piştî ku şer li Sûriyê dest pê kir, hejmareke mezin ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê jî çûn li Tirkiyê bûn koçber, bûne penaber. Gelek malbatên Rojavayê Kurdistanê ku li Bakurê Kurdistanê dimînin, ziyaneke mezin ji erdhejê dîtin. Li Amedê, li Bakurê Kurdistanê hejmareke malbatên Rojavayî di çadiran de, di nava parkeke bajêr de hatine bicîkirin. Hevkarê me Abdulselam serdana wan çadirên di nava parkê de kir, rewşa wan şopand, aslayfek amade kir û lê temaşe bikin. Erdheja Mereşê li koçber û penaberên Sûrî û Rojava jî xistine. Ew ji xwe ji ber şerê navxwe yê Sûrî koç bibûn û bêwar mabûn, derbeder bibûn. Îja erdheja li Amedê jî li ser wan tesîrekî neyênî kir. Li mizgeftan, li kampên ku ji bo xelkê hatine veqetandin jî bi hezaran koçber dimînin. Li Amedê hejmara koçber û penaberên Sûrî zêdetirî 22,000 kes in. Di vî erdhejê de li Parka Qoşûyolu a Amedê ew malbatên Rojava jî li vir in. Keko merheba derbasî be ji we re. Navê te kekê min? Ferman. Ferman tu ji kê derê? Ez ji Kobanê me. Çend sal in tu li vir î? Wala bû 15 sal li vir in. 15 sal li vir in. Ferman tenê na, Ferman li gel malbata xwe niha di konekî de Dimîne ev kon, ev kampê hanê ji aliyê parêzgeriya Amedê ve hatine danîn, çadir yê av hatine, zarok hene, dayik hene. Ferman hûn çend nifûs in? 25 hev in. 25 hev hûn di vî çadirê de? Erê, pênc meriv. Çend malbat? Pênc. Pênc malbat, 25 nefer û kes di vî konê hanê de dimînin. Eva cara duduya ye hûn dibin koçber, hûn ji şer revîn hatin vira, îcar li vira jî erdhejê we girt. Îşê Xwedê Teala ye, em nizanin çawa bû, em hatine vir çadira. Apartmana we zirar û xisarek heye yan na? Na, çawa şükür. Belê, li vira îhtiyaciyê we tê dîtin. Hemdo, çawa şükür. Xwedê milet re razî be. Belê. Tiştekî qesir nakin. Baş e, spasiya te dikim. Destûr heye li hundirê kom binêrim. Ez ê bi dayika re jî xeber dim. Pênc malbat, 25 kes li vir dimînin. Çend jê zarok in Ferman? 17 heb. 17 heb zarok in ji wan e. Dayî derbasî be ji we re. Xwedê ducar neke. Zaro hûn baş in? Evet. Navê te çi ye? İslam. İslam, tu Kurdî dizanî ne wisa ye? He. Baş e. Te erdhejê hîs kir, erdhej çawa bû? Deprem çawa bû deprem? İyi. Deprem tiştekî nexweş e, zarok e, hê ji wî we tê çi ye? Bebikek jî wal vire, navê wî çi ye dayê? Fadıl. Fadıl, Fadıl. Ey Fadıl, qurbano. Fadıl, tu, Fadıl çend meh ye, çend sal ye? Ew şeş meh ye abê. Şeş meh ye. Temen dirêj be înşallah. Ew ji avaya xwe derketine nikarin derbasî malê xwe bin, newêrin derbas bin. Fadıl dikene, haya Fadıl tiştekî tune. Baş e ku ew tendurist e ku haya wî ji tiştek tune û ji ber wî ew bêxem xuya dike. Dayê tu dikarî hinek nêzîk werî ez naxwazim ka bise ne deqeyekî bise bise. Na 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 bira bira pîrê rahatsiz nebe. Ez ê biçim cem 17 zarok û dê û bav û hemî di vî çadira Karî dubare bikî te got çi ez nêzîkî te nebûm. Min got em berê Sûriyê dawî bû şer çêbû em riviyan vir em hatin vir jî erd hezde em newir xwaniyan dirin xwaniyê me çiriyan. Em nehatin vir parkê rûniştin em çi bikin. Xwarin marina xwe xwarin ji derve ji xwe. Xwarin heta na me tiştek nedî. Ez derhan rûdinim ne li vira. Em min li va ciya nizam çiye lê rûdim. Belê. Tabi li dewr û berên kona mizgeft hene û dibistan hene xelk ji wir jî hene. Mihemed tê karibî nîşan bidî. Dayê tu dikarî hinekî vir de werî zehmet nebe. A nigê te temam rahatsiz nebe derbasî be ji te re jî. Ji te re jî derbasî be. Çend sal in hûn neçûne Kobanî? Heyşt sal bûne. Belê. Û em heyşt sal hatine qewitandin em teze jî lacî bû kene çadira hedef em. Heyat çawa derbas be çar pênc şeş roj? Heyat hey zor derbas dibe. Em kê heyat me re nemeşe em kê heyet re bimeşine. Em kê çi bikine? Xwedê ducar neke. Xwedê ji te riza be. Spas. Zarok hundirê kon germ e dikarim bêjim konên afadê gelekî germ in. Sobe jî hatine dayîn. Problem ew e tabî Amed bajarekî nêzîkî du milyon nifûsê wî heye. Yanî ji ber wî jî di her konekî de çar pênc malbat bi hev re dimînin û dinya tavî ye zaro ji xwe re li derve dilîzin. Ev jî malbatekî ji Kobanê ne ku bi vî rengî û jiyana xwe didomînin. Dayê gelek gelek derbasî be. Fadil ji te re jî derbasî be qurbano. Ji te re jî derbasî be. Derbasî be ji te re. Ji te re jî derbasî be. Hey maşallah. Emrê emrê wî bi xêr be înşallah. Belê li Amedê li kampên konan reng ew in. 8 xalê bi vî rengî kamp hatine danîn. Bi hezaran kes di konan de dimînin.